Bi boneya salvegerê yazdemîn a damezrandina Weqfa Jina Azad a Sûriyê, Weqfa Jin pêşengeheke li Qamişloyê vekir. Pêşengeh di bin dirûşmeya Hunera Jinan Rûmeta Civakê ye hate vekirin. Bi dehan endamên weqfê, saziyên sivîl û jinên Qamişloyê li navenda Weqfa Jina Azad a li taxa Hilêliyê ya Qamişlo tevlî pêşengehê bûn. Di pêşengehê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Rêvebera Weqfa Jina Azad Sultana Xişo ve hate kirin û hate gotin ku ew ê her armanca wan a sereke ew be ku ji bo pêşxistina hunera jinan xebatê bidin meşandin. Pêşengeh bi pêşkêşkirina berhemên jinan bi dawî bû. Me ev mearet pêşengeh çêkiriye ji bo salve bibûneya salvegera weqfê ye. Weqf ji 2014 meha niha hatî avakirin. Çima me xwest nû bêtirî xwe em pêşengehêya karê desta ê jina çêkin, ji ber ku armanca me sereke yî em tim yanî karê jin û berhemê jin tim bidin pêş di civakê de. Ji ber wilo heta dirûşmeya me jî di eynî derbarî de bû, di eynî kar de bû. Em dixwazin ji xwe yanî Weqfa Jina Azad ji 2014 heta roja îro bi hezara jin perwerde kirine. Yanî her sal her sal teqrîbiyen nêzî 5000 jin tên perwerdekirin. Taban di milê perwerdê fikirî de bi, di milê perwerdê ê tenduristî de bi, di milê proja de bi, di milê korsa de bi. Yanî her sal tên perwerdekirin. Ji xwe di milê tenduristî de pir tê alîkar tê kirin. Meselen Ez bêjim di komîta perwerdê de pir semînerê ê fikrî ê fikrî hatin dayîn ji jina re da ku jin karibin xwe nas bikin, alîkar bin bi şexsiyeta xwe re, rola xwe rastî civakê re, bi malbata xwe re bibin alîkar. Ji xwe di milê tendur.